Li beramberî paşverûtiyê tekoşîna ku kiriye bûye tirsekî pir mezin di nava dilê wî çaxî ew kesê ku di şer de bûn weke pêşmerge di nava şer de bûn bi dijminê xwe re bi hevdû re diyê sîng bi sîng li beramberî tevgera azadiyê şer kirine. Feqet heval Bêrîtan bersiva wan daye û çi dibe bira bibe wê ev dawe neşkê wê ev dawe nekeve. Elesas dijmin çîrokekî ewqas erzan û ewqas besît bi pêşmergeyê ku ê ku mişexwar in meslehetê xwe difikirin ne hemû pêşmerge yê ku meslehetê xwe fikiriye yê ku bi riya xiyanetê de nefes girtiye. Bi gotinê pir arzan ew hatine hedidandin, hatine sekinandin ku eger hûn biçin xenîmetê şer erzaqê wan zehf e hûn ê ji xwe re bînin, sîlihê wan zehf in hûn ê ji xwe re bînin û keçê wan gelekî xweşik in û kî ji we keçê wan ji xwe re bînê xenîmetê şer ew ê ji xwe re bîne. Bi hedefekî bi vî şiklî dema ku êrîş çêdibin weke şexs pêşmerge jî diçine şer, ne li ser meselê hestekî netewî, ne li beramberî dijminê xwe, ne li beramberî dagirkirina welatê xwe şer dikin. Li beramberî miletê xwe, li beramberî xeyalê miletê xwe, li beramberî tevgera azadiyê ku di şexsê heval Birîtan de bi qehremanî şer dikin, bi seda heval wî çaxî di cebhe de bûn, li beramberî wana şer dikin.